Û çi civak bendiyê pariyê Axê ji derdê dil neket herçî nedî azarê. Hêviya tivengê bersiva namêt min bide. Avanê şêrê tu nabezin pasewanê dar. Belk yêt weriyên. Belkêt weriyên diyar e payîz e. Her tişt di bêcihî bêdemiyê de zer dibît. Te guh lê ye, hemî stranên bîrîkirinê têra lêvên me yên daxday û xerîb nakin. Lêvên me yên wekî hemî penceran dişkên. Çi dînatî ye? Payîz ya tê, kes hest pê nake ji bilî min. Ekterên di pişt kewalîsan tevlî dengên ser şanoyan e û kes hest pê nake ji bilî min. Ez ê ji xwe têr, ez ê ji xwe berze, ez ê ji xwe mirî, kes hest pê nake ji bilî min. Ji cihekî wekî xwe min guh li dengekê nizm e. Hindek stranên ji mêj nehatîne guhên min. Diyarê xerîb im. Tenê xerîb, tenê xerîb. Ev dem û hemî demê we baş bînirin hêja xweş divê di vê xelekê de ji bernameya so de em pêk ve ser bora şairekî ji Kurdistanê gengeşe bikin. Mêvanê min yê vê xelekê helbestvanê berêz Rizgar Subhî ye. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî evê dîdarê. Gelek spas mamosta spas. Belê mamosta eger em behsê destpêkê cenabê te yê şi'rî bikin ka tu kengê û çawa hatiye di nav cîhana şi'rê de? Belê. Bi rastî destpêkê spas bo te û bernameyê te televîzyon hewe. Destpêkê me bû sala 2004 2005 zivirî te ku tu wextî de ez têkelî şerên bavê xwe bûme û şerê strankî dinivêsî te. Di nav şerê tu de ez hêdî hêdî yanî heza şerê bo min çêbû û piştî hinkî li destpêkê min dest bi şerên zaroka dest pê kir rastî jî min şerên zaroka nivêsîn û govarên wî wextî yên zaroka piştî hingî hêdî hêdî ya şera ya klasîk nivêsa piştî şera klasîk me de şera niya ya kurdî kir yanî hesab ke ez çim bijme te sal di navbeyna 2004 û 2005 bi diristî me wî wextî dest pê kiriye. Yani destpêkê te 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 bi şerê zaroka dest pê kiriye. Belê. Yani te te arazûya şerê hebû hişta tu xwe piçîk bû. Rastî jî şer Tu çê bêjî tiştekî madem tiştekî girêdayî ruha însanî ye yan ruha mirovî ye. Tu çê bêjî tiştekî ji biçîkatî yan jî ji destpêka bûnê yanî ruha mirova de dilivlivîtin lê ew delîve ka kengî bû heldikevîtin ku ev hanê derkevîtin ji mirovî yan jî ka palder kengî bin girtî kartêkirinê li ser dikin li ser şarî dikin heta derdikevîtin. Îzin ez çim bêjim tişteke ji destpêkê yê digel mirova heye. Dîtineke ya şexsî ye bi rastî. Binemala te ev bo handan da ku tu şerê binivîsî? Yanî rastî jî xêzana te, aîla te. Helbet yanî yanî ji wan hind eydî ser min girtî helbestê û evan tişta yanî nebûye. Tenê bavê min yanî şer nivîsîn. Bavê te jî hem şair e? Belê bes şerên strankî dinivîsîtin ew î yanî min şerê tu têk vedan yanî min bo nivîsîn wer kirine ser kaxezê Hîn çi bide ve henê jî yekî ji kar tê kirina bi rastî jî. Te şerê xwe nîşa bavê xwe da berî tu. Eh. Berdewam helbest li van salê dumagê ne ji ber ku ji çêwazê helbestê di milê vê gavê û yê vî jî yek dîrin rastî jî gelek. Belê. Ji ber ku ew strankî û klasîk nivîsîtin. Yani hîn wek kur û bav we çawa berîkane dikir? Rastî ji destpêkê şerê me yanî êk style bûn yanî her klasîk bûn lê piştî hingê ez hatime şera nî. Tu çûye medresekî ew maye cihekî de ew mal cihekî de ew ji ber hindê jî yanî çekê dîr ketina navbeyna yê me de heye. Tu piraniya şerê xwe li kî dê belav dikir? Rastî li rojnameya war piranî li me li wêrê belav kirîne li govara peyv me gele lê belav kirîne ev ê me heyîne yê Kurdistanê gelek govarên dijî migêtî yê edebî me şer lê belav kirîne lê bara pitir li rojnama war û govara peyv me belav kirîne. Belê. Arezûya şerê kê vedît bara bi Tirkî ev ev iktişafa hel def cenabê te dît aîle bû hevalên te bûn kî bû tu xwe bû? Bi rastî jî destpêkê mirov bi xwe ye yanî wextê tu tiştek defte peyda bikî destpêkê tu tu pê dihesî yanî tu dizanî tu tiştekî dinivîsî dikî destpêkê min ew hizir nekiribît yanî ev e çi tişt e an jî. Bûç min ev tişt e nivîsî. Lê yanî gel borîna wextî hêdî hêdî yanî tu fêr dibî tu dizanî yanî ev yanî eva tu dinivîsî çi tişt e. Tu pitir şareza dibî tê de tu êdî yanî derbare wê hemî tişta dizanî. Ji destpêkê çi dibîtin min ew hizir nekirbît yanî ka eva çi ye yan jî ev çi tişt e dinivîsim. Hindek nivîsînê asayî ne yan jî tiştekî mezin e. Lê digel borîna wextê tu sekî tu zanî tu yê tiştekî dinivîsî ev ê tişta jê dibêjinê şehr an jî pitir şareza dibî ser pitir dimikêtî qutabxaneyê tu wê dizanî mêjûya wê çawa dest pê kiriye şairê yê tira xwe dor kî ne yê cîhanî kî ne dest pê kî jî ez çim bêjim mirov bi xwe ye yanî tu bi xwe pê dihesî. Te şiir dixwend te şiirê ji xeyrî çarçovê kurdî bi erebî yan bi zimaneke dîtir te şiir ji wa re xwendiye cara şiir? Destpêkê tenê re xwe dûr e yanî bi şiira kurdî dixwend lê piştîngî şiira erebî jî min xwend. Yanî piştîngî şiira ya cîhanî ya wergerayê jî min xwend. Ev çi bi erebî çi bi kurdî yan hatiye wergiran yanî min ya xwendî bara pitirî ji wan. Ez dê parçek parçe hozanekî ya cenabê te bixwînim. Binêre ji bilî ku direwek serspî ye her wekî ev gerdûn e. Hemî tiştan derbarî mirovan dizanît. Lewra wekî wê divê dizivirît, ne wekî mirovan. Pa te çawa te çawa divê bizivirît? Bi rastî jî şair divêt yê kewnî bît yanî ser hemî tişta da bît yanî hemî çarçovê yê mirovî derkevîtin û li gopîtiyekê bilind berê xwe bide te jiyanê an jî mirovayetiyê bi giştî. Di vê rê de bi girtî rexneyeke bo bo jiyankirina mirovan an jî ew zordestiya mirov li êko do dikin yan jî ew xirabiyên mirov di cîhanê de dikin. De cara mirov hizir diketin mirov an wekû ruh tu dê hizir key te divêt gelek tişt wekî te bi rê ve biçin naçin. Yani tu dizanî hinde tiştê heyîn li ser mirova de yanî kartêkirinê li mirova dikin. Ji ev hanê bi rastî jî bû îman an jî baweriya ya ya şairê dimînî ka bi çi heye û çi nîne. Rastî jî vê rê dibînim hinde tiştê heyîn kontrola mirova de nînin. Yanî hinde cara jiyan bi xwe çîtin yanî dîr ji hizra hemiya yanî cesid me derdikevîtin. Mi gitî li kuplekê dî ev rexnê li jiyankirina mirova tên cengê de yanî yanî her tim heman şer de yanî bêjin balinde ji vê rê direvin boçî yanî tu bêjî ew jî hest bi cenga dikin ew cengê di em dikeyn rojane ê ku do dikujîn yanî yanî rexneke giştî bo bo ruha xiraba mirovan yanî li hemî cîhanê. Belê. Mamosta tu behsê çi çi corê direwa diket? Dîrok wek nimûne dîrok direw e? Rastî jî li goreyî min girtî dîrokvan xwe vê gotinê dibêjin ku mêjû direw e yanî hatiye nivîsîn bara pitir mirovê zordest wekî xwe nivîsî yanî eger em em vî serdemî bêjin min girtî serkeyna desthilatan tu dizanî dîrok wekî wan tête nivîsîn yanî ev dîroka ya ku dirist û heqîqî jî yanî berze dibît an namînîtin. Îzan yanî mêjûyê bi giştî ewî kesî dîroka nivîsî ev ê sulte heye yan jî ev ê layenê hêzê yanî ji ber hindê jî tu şê gumanê bêxiye ser ku hemî gava dîrok ya dirist nîne yan jî gelek cara şika tê de heye ku berova jê bîtin. Baş e rolê şairî çi li vêrê? Rolê şairî bi rastî jî ev e yekî ji arîçe ye yanî em çawa yanî şair carê wezîfa şairê çi ye an jî şair çi çi rol bibînîtin. Ez bi xwe dibînim yekî yekî stînên hezaretê ye an jî şaristaniyete lê bi rastî jî ne stînekî esasiyet guherîna mirovan de yanî wextê tu bijtemeek yan civakek yan şaristaniyetek tête guherîn komeka mezin ya paldera ya hey. Edbî şiir jî yekî ji wan paldera bît yanî ji wan gelek paldera bît yên ku şaristaniyeta pal den an jî civaka berev pêş an paş pal den bi rastî jî. Lê ku tu bêjî sekterekê yê muhîmê yê guherîna mirovî ye ez xwe wisa nabînim bi rastî jî. Tinê ez meseleka ruhiya ya tesewufiya cankariyê de dibînim. Mamosta Rizgar em careka dî jê biçin bi hozanekî û em dê berdewam bin. Em dê yekî ji pirtûkê xînîn. Pirtûka te ya bi navê Stranek Stranek ji rojê. Ji rojê. Em dê yekî ji wê xînîn. Ev helbeste girêdayî. Ev 2010ê Ev belê berhemê 2010 yê Komala Helbestvanên Genc û Duhok TV. Kurdo Di kolanên yaxîbûnê de pala Kurdoyî ya li perîşaniyê û guhê wî li straneka jandar. Ku palê wî car dibû nîgayên şoreşeka şermîn, destê wî digivaşt, car jî dibû mar. Heko bîrhatinên reş li hindav dilê wî dibûne qel, tizbî di destên wî de dibûne pel. Qel ji nifşê fitnê û pel ji tuxmê sitnê, ev e yasayeka kevn e. Kurdo kenyeka bêbuha ye, lêvên asoyê vemayî, her car buhayê giriyê dide. Kerb ji sirûdên spî vedibîtin, hekû dihêne guhî, tûre dibî, nifrîna diket. Divêt ku palê xwe li pencerên tijî tarî û bêdadiyê bide. Destên wî di hembêza vî welatî de dibin werzegnî û gul pê vedihên. Lê mendehoş dimînît her careka li vî welatî duayên befrê li bin mijîlankên eşqê dibên. Kurd û xelkê rojê ye di bin girnija wê dikevîtin, jan pên wî digirîtin, dimînît sîtafkeka birîndar. Her kesê li ba wî dirînît di çavan de dibînît mirneka mijdar. Kurdo ax perêsekê bê desthilat e. Mirî berovajî wî nivêja bo vê axê diken. Yê bi ser girnijîna gulan helbûyî lewma li şîna gulan peyvên wî stiriya diden. Aha li vî welatî dema li Sortava bêwexer peyvên şikestî ji zarê rojê dipeşin bine ber gul hez bi êşanê diken ji ber ku hêşta li Zertava hîvî dibijikin belatîng namînin semaker belatîng namînin semaker. Spas. Belê. Mamosta Rizgar. Kengî eşq û jiyan def cenabê te dibine direweka serspî? Jiyanê de hindek cara hindek tişt ji çarçovê xwe derdikevin an jî mirov fêr dibît bawer ji hinde tişta biketin yanî ji piçîkatî çi bine serê mirovan de ku ev tişte bi vî rengî ne an jî dema tu rojekî digehiye hindek gumana tu dibînî ev tiştê tenê direwin an jî ê bo me hatîne gotin wekû baweriyek yanî di esil de tiştê tenê wisa nîne ê tenê vegêrana ya baweriyekê ye bo me ji biçîkatî serê me de ê dibûyne bawerî ji ber hindê jî ez dibînim gelek ji van tişta direwên serspî ne direwên serspî ne an jî bo me hatîne gotin ku ev tiştê tenê rastî ne di esil de wextê tu rojekê digehiye qenaetê tu dibînî ev ê tenê Ne rastî ne, hindek wênekirinên xeyalî ne serê me de hatîne çandin. Ji ber hindê jî ez vêrê de pisyar dikem erê eşq û jiyan jî ji wan dirawa ne yanî tenê pisyarkirineke yanî. Pirsyara te ne berî e diyar e. Bi te neke ji me bersivekê lê Pirsyara te bes ne berî e. Ne berî e rast e bes yanî pisyareke yanî min divêt bikem yanî derbarê wê bizanim yanî rastî jî jiyan û eşq du diravên ser spî ne yan ne. Li gora boçûna cenabê te. Temenê mirovî diçêt hemî nihêniyên jiyanê bizanê. Rastî jî ez wê bawerê de nînim yanî ji ber ku jiyan berdewam di guherînê de ye û eger em bihên bigirtî taybet ji vî serdemî de berê xwe deynê zanist yanî kontrola gele tişta kir an jî ez şê bêjim gele tişt bi rêkekî dî derêxistin yanî berî hingî me hizreka dî bû dikir. Ji ber hindê jî ez dibînim Rastî jî yanî mirov neşê derbareyê hemî tiştan bizanî. Ya dibî tu di rastî de di esil de mirov derbareyê çi tişta jî nezanî be. Ez dê parçeka dî jî ji şerê cenabê te bixwînim. Li vî welatê hetikber em ne mirov dijîn. Baş. Pirsa jiyanê. Pirsa jiyanê. Li dev cenabê te wekî şair. Her ew heman pirs e li dev li dev cenabê te wekî însan û mirov. Rastî jî yan jî cudahiyek heye. Helbet dê cudahî hebe ji ber ku wextê tu berê xwe de mirovekê bi dîtineke asayî berê xwe de te jiyanê helbet jiyan defî bi şêweyekî dî ye yanî mirovek bîtin kîr berê xwe de te jiyanê bara bi tir yanî şar ji wan mirovayê yê ku kîr berê xwe de te yan jî berê xwe de te pişt perda li kar pişt perdên. Ên jiyanê çi heye? Ji ber hindê jî dibîtin jiyan di serê şaran de bi rengekî dî bîtin. Ji ber hindê jî ji xelkekî dî cuda ne. Yanî wextê tu ser dike nezra û anan dîtina wan ji bo jiyanê, dîtina wan bo mirovên dî, bo bo wan bi xwe wek kiyan yanî ferq e. An jî şar bi rengekî dî bi riheka dî berê xwe dide jiyanê. Ji ber hindê jî ez dibînim cudahiyeka mezin navbeyna mirovekî asayî û yê ku yê ku hizir ketine yan jî her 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 rengekî hizirkirinê hebe yan bo hîn tenê ji mirovekî asayî tu cuda hizir bikey. Bînim ew mirovê tenê bi riheka dî berê xwe dene jiyanê taybet jî şair ji ber ku çarçovekê ruhî da dijîtin berdewam ji ber hindê jî dîtina wî bo hemî tiştên jiyanê bi rengekî dî ye û cuda ye gelek ji kesê asayî. Stranek bo rojê 2010 te çap kiriye dîwana te. Komela Helbestvanên Genc. Berhemê Komela Helbestvanên Genc û Duhok TV pêk ve bûn. Pêk ve bûn. Komela Helbestvanên Genc çend yanî boye xwe em bêjin xwe wekî ya xwe dan wekî helbestvanê genc. Çi rolê çi rolê wê hebû di di evê evê pêvajoyê de? Komela Helbestvanên Genc helbet sala 2007 hate damezrandin. 2007? Belê. Ez yek ji endamê tu yê dikar rabim her ji destpêkê heta vê gavê jî ez endamê wê me. Tu wextî de rastî jî yanî gençiyê berela bû. Yanî eger gencekî tiştek nivîsaba jî bi rastî jî dîrî ji êkodo bûn û êkodo nediniyasî û hema helbet yanî şarezayî derbarê êkodo nebû. Komal bû eger ku ev gencê te hemî pêkve kom bin cihekî de pêkve kar kem bû hindek meremên edebî yên yên bilind bi rastî jî tu wextî de tiştekî mezin bû taybet jî min çêkirina wî bernameyê yê edebî helbestvanên salê li ser şaşa Duhok TV li wî wextî de sala 2009 ew êk ji wan pêngavê gelekên mezin bû yên ku ve dihatî ji bilî ku komeka vîstavala her sal li salê de damezrandina wê çapkirina kitêba bû hindik bû gencan yanî Rolekê mezin hebûye bi rastî bi taybet jî di wê wextê de yanî pêdiviyeka geleka giring bû. Niha jî ev ev tişt heye yan jî rawastiyaye? Niha ev e sê sal e ji ber qeyranê. Meselên qeyranê û şerî şin ve hemî kar û çalakiyê wan hatine rawestandin. Bele. Tu noke bizava şi'rî li Kurdistanê çawa dibînî? Rastî jî Tu razî yî jê? Wekû wekû astê şi'rê an jî wekû keş û hewayê. Keş û hewa û bizava şi'rî û yanî semînar û kor û bi giştî yanî. Wekû çalakî û keş û hewa ez lawazî dibînim rastî jî yanî mixabin e yanî ez bêjim yanî me komeka TV'ya ya hey yanî li vî bajêr yan jî Kurdistanê em bêjîn heger dosekê Layenê edebî id wan TVya de gelekî kêm e. Yanî giringiyeka geleka lawaz edebiyatê tê de dan. Ev e êkî ji lawazên gelekên mezin e, fîstevalên mezin li vî bajêrî nînin. Yanî tu dibêjî ev he tiştekî bilind e yê ciwana yan jî tiştekî ciwana tê de kirin. Lê wekû astê şerê ew ji dîtina min yanî şairên baş peyda dibin. Roj bi rojê tiştê yê ciwanê vê hey. Yanî di nav genca de hinde şair Lê teyn bi rastî jî bi rêza şairên bilind in. Dîtina min yanî hevalên min ê nêzîk in ez astê wan a astê şairên bilind de dibînim. Tenê di layanê çalakiya de û min girtî layanê yê îlamê de ragihandin bi rastî jî yanî xwe xwe li edebiyatê nakete xwe da min giştî li Kurdistanê. Mixabinî de. Baş. Mamoste em careke dî jî biçine bêhnvedaneka şairî û em berdewam bin. Dawî şûn tiblên te yadên peyamberekê bûn. Ay, min çend ji bîr kiriye. Ev rîbarê di min de her wekî nevêt ber bi çi cihan biçî. Ma qey tu jî hîna ji min neçûye, ey bedbextî. Nê tu jî rê ji min çûn. Ew ên bi hindek destan bûyne rê, destên mîhrebanên bi bêhna Gulmihemedên sor. Şev destnivêsa mirovên bêhûde ye û ez bêhûdetirîn mirov im. Cîhan bêhûde ye wekî me. Li dûr hek û dûmahî pencer vemirî, dizanim bîrîkirin jî ciwantirîn xwekuştina mirova ye. Dilê min hî bûye hindek tiştên aloz dibêjî, min nevê têbigehim, lê ew ez im. Ew dûmahî ronahî ye maye li min berî bi vemiriyê. Li cihekî fêrî xwe dibim. Serê xwe didanim ser milê yaxîye girnijînekê û min divê bibît subehî, tenê subehî. Temaşeyî xwedîkê dikem, kenyeka min ya yadgar rast bi vê cîhanê ve diçît. Ez dizanim mirovî wêneyê xwe ji bîr kiriye. Ji mêj rondikên wî nerijiyayne ser wî. Ji mêj wî bi gora xwe nekeniye. Dinêrim, her wekî ev avabûna di min de ji ya ji dervey min ciwantir e. Wêneyê te yê di min de ji yê ji dervey min ciwantir e. Ez ê di xwe de ji yê ji dervey xwe ciwantir im. Min divê cudatir bişkêm. Cudatir ji wan yadgarên bêdestî dişkên. Bi wê ronahiya kêm eva ku maye li min hez kem biçime nav kûratiya xwe. Dizanim tenê tiştek cuda yê li wê rê, gulaveka kevin, gorekê kevin, yadgareka kevin, yekem peyva min gotî, yekem nîga, tiştek yê li wê rê û min ji bîr kiriye. Bi vî rengî min çend ji bîr kiriye. Tim birînek te li min dibît û Xuda di wê birînê de ciwantir dibî. Hez dikem destekî bigirim û biçim. Bêhûde biçim. Berîbûnê dengek rijiyaye min. Berîbûnê tiştek fêrî min bûye bi te ve diçît. Hemû deman hindek guman ya bi ser tibilên hizira min ve çêjeka wekî te jê tê. Tu çima hîna neyeqînî ez nizanim. Hindek firîn ya di nav min. Dizanim ew ya hindek ku tiran bûye berî te difirîne min. Heko ez perên gulan vedidem. Dizanim tiştekê me diviyaba hebê. Heko perên pertûkan vedidem. Dizanim tiştek maye nehatiye nivîsîn. Heko ez perên balindeyan vedidem. Dizanim tiştek nabîte firîn. Ew ên bi baranê hîbûyîn her dem dilopek ya li ser lêva wan. Lê ji bîr dikin ku ew rondikeke ji yadgarên wan. Jiyan ta ke stran e nahêt bîra min. Her wekî dengekî ji mêj ew strandiye. Tu ta ke stranî min divê li bîra min maba. Min nezanî derstirînim. Min nezanî derstirînim. Spas. Belê mamosta. Bi dîtina cenabê te. Kengî şiir ciwaniya xwe ya hunerî û rolê xwe yê merifî ji dest dide. Rastî jî gelek di gelek gawdana de ev çanda tête kirin. Taybet jî eger şair xwe ji hindek me bide a kevîtin yanî dîtina min şairbûn du tişt e yek ruhiyet e û binema ye mebde ye yanî hindek mebdeyê mirovayetî ne yanî. Her gaveka şair ji van mebdaa derket an jî ji vê ruhiyetê derket, şiir jî ji van binemayê yê ciwaniyê û yê yê başiyê derdikevîtin. Ji ber ku madem şiir tiştekî girêdayî ruha mirovî ye yan ya şairî bi xwe ye, îzan her gaveka ev mirovê henê yan ev şairê henê ji wî çarçovê ruhî an jî wî bihayê mirovayetî derkevîtin, ev şiira he jî bi hemî pîverê di xwe ve ji wî bihayê ciwankariyê û hunerî derdikevîtin. Cenabê te xwe wekî şairekî nîxwaz dizanît yan jî tu xwe ji derveyî hemî her qalibekî yan jî bazinekî de dibînî? Rastî jî ez. Te xwe çarçov nekiriye yanî? Min ez ez min bawerî bi çarçovekirina ya şi'rê nîne bi çi rengan. Da min şi'r wekî Selman Kovî dibêje şi'r şi'r e yanî ji çarçove bû nînin yanî ruheke li ber li ber şairê û deqê genc û deqê pîr jî nîne. Helbet ev tişte henî cudahî nîne. Cudahî dîtina min di şairê de ne dabeşbûn heye ne cudahî heye. Hema şair şair e û bi çi renga nahête çarçovekirin. Ji ber hindê jî ez ji derveyî hemî çarçova berê xwe dideme şair û ew ruhiyeta ez pê dinivîsim jî hemî gava ez naixme çi çarçovê ne yê di hunerî de ne yê di edebî de ne jî yên destnîşankirî de. Mamosta kî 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 şairî te qîm diket li vî welatî? Rastî jî ev e arîşeka mezin e yanî nizanim yanî me nîne yanî şairî te qîm ket. Ev xwe pîverkirina şairî tişteke yanî bi zehmet e rastî jî yanî her kesekî şairî teqîm ket jî dê li gorey heza xwe an jî. Aydolojiya xwe, çarçovê xwe yê kesayetî pîverketin. Lê bo nimûne li dewletên dî yanî rexnegir hene yanî şi'rê şirove dikene. Rexne edebî heye. Rexne edebî heye. Me nîne. Li Kurdistanê me rexnegirê edebî nîne. Ji ber hindê jî ev şi'ra me eva tê de pîverkirin jî ser binemayên kesayetî ye û çarçovên yên wî mirovî ev ê rexne diketin. Ji ber hindê jî bînim zehmet e bi rastî pîverkirina wê. Mamoste ez dê parçekî bixwînim ji hozanê cenabê te. Tu dibêjî ne min wêrekiya nivîsîna peyvên spî heye ne jî ev xala pirs xwe ji ser û çavê min vedikin. Te gelek cara bi dîwana xwe ya şi'rê da de behsê rengê spî kiriye. Ev ca rengê spî di fezaya te ya şi'rî de çi wateya wê heye? Rengê spî eger tu li ser binemayekê zanistî berê xwe bideyê hemî rengê tê de heye. Yanî rengê spî ji hemî renga pêk tê. Hemî rengê dî di rengê spî de heye. Ji ber hindê wextê ronahî bi vê dikevîtin hemî rengê dî jê derdikevin. Ji ber hindê ez dibînim rengê spî yê pêk ve girêdana mirov û hemiya yanî ne meseleka ku tu bêjî spî bo aştiyê tê de bikar înan em min barî bi vê gotinê nîne bi rastî jî ez wê ser binemayê zanistî vî hej vî rengî dikem yan vî rengî qebîl dikem ew jî ew e ku hemî rengê di vî rengî de heyîn yanî hemî rengê dî di vî rengê spî de heyîn ji ber hindê ez dibînim ev ê henê rengê pêk ve girêdana mirova ye bi giştî yanî hemî rengên mirova tê de heyîn ji ber hindê jî wî rengî taybet yeka mezin def min heye bi rastî jî. Mamoste demê me jî gelek nemaye. Heger tu bişê hozana xwe ya dumahîkê bixwînî tu ji berî ez xatirê xwe ji temaşevanan dixwazim. Em dê her wê şerê xîne ev hate kuplêt wêjeyê neyne der. Dirawek serspî. Binêre, ji bilî ku dirawek serspî ye, her wekî ev gerdûn e hemû tiştan derbareyî mirovan dizanî. Lewra wekî wî divê dizivirî, ne wekî mirovan divê. Binêre, her rîbarek nihêniya bûn û mirina gulan dizanît. Ma tu bêjî rabûna her rîbarekî dirawek serspî ye. Binêre, li vî li vî demsalê firindeyan bere ber bi kî ve fir biden? Ev ne demsala seferê ye. Ma tu bêjî ew jî ji vê dûrhêlê pûsîdene û qesta cihên dûr mirov dikin. Ma tu bêjî ew jî ji axa bêdadî û cengên mirovkuj hez nakin. Binêre, li vî welatê hetikber em de mirov dijîn, dijwîn dinêrîn. Ma qey her tişt mîna berê xwe dana mirovên serspî ye, tu bêjî eşq, jiyan direwek serspî ye û neşên bawer ji direwên serspî nekeyn. Neşên bawer ji direwên serspî nekeyn. Spas. Mamosta Rizgar Subhî ez gelekî spasiya te dikim. Gelek spas. Ku tu vê dîdarê li gel me bû me ge zehmet jî bo te çêkir me bibore. Heger te peyveka domahîkê hebî tu jî kerem ke. Spasiya hewe dikem bo vê xizmetê. Spasiya te jî dikem mamosta. Zehmeteka mezin e û xizmeteka mezin e jî hîn dikem bi rastî jî. Daxwaza serkeftinê bo te û hevalên karî dixwazim. Dubare spas ez gelek pê xweş bûm. Spas. Bînerên hêja bi vî awayê em hatin domahîka vê xelekê. Heta em û hîn û xelekeka dîtir û dîdareka dîtir bimînin şad û bextewar. Ahê ji derdê dil nekit herçî nedî azarê. Hêviya tivengê bersiva namêt min bide. Avanê şêrê tu nabezin pasewanê dar.